Îran, Rojhelat. Em disa boy bernameyê Urmiyê ne. Hûn dizanin wê gavê her derek bin berfê de ne. Urmiyê kêm berf heye. Deng bahs ser zivistanê ser berfê ye. Lê belê em dixwazin we bibene cihek bê berf. Em dorekî biçine nav welatê Îranê deverên xweş, bajêrên xweş. Ser behra Urmiyê ya dîmenên xweş ve derbas dibin diçin. Êre Tewrêz e. Bera me bo şimaliyê ye. Em nav çiyayên ecahîb diçin. Belê vê carê bela me kete welatê Îran. Wextê hûn dizanin Îran welatek gelek qedîm e û gelek xweş e, gelek jî dewlemend e. Her aliyekî dewlemend e. Ne tenê petrolê. Wextê hûn dibînin xeza wê, doxa wê rastî gelek xweş e. Wê gavê her derekî zivistan e lê belê menteqa şimala xerb yanê reştê Enzelê hûn dibînin çend xweş e. Ew de çawa xwe e navdeng e. Îranê gelek cihê weşartî hene. Gelek cihê bakîr hêç kifş nekirine. Yek jî wan ew aşare, ew silawe ye. Ew ew dere wekû kunckey biheşta weşartî ye. We zarokên we zaşiqim be bîndarî min e şêlem. Gel em dorek xweşî Îranê dibînin dîsa wegerine bajarê Urmiyê. Keniya ser vê golamê nas şîrînî xurma be min. Canê Hasan. Keniya ser vê golamê nas şîrînî xurma be min. Gelê çav û bêriya min bo arî bi Heleb Şamê. Xelkê rojhelatê lêre hemû rojan nav govend û dîlan e. Wan çaxane hemû rojan dawet heye. Her rojê talarekê dawet he. Em dîsa dibine mêwanê talarekê. Daweta xelkê Xanegê ya mala Hisênê Biradostyan e. Belê gelî temaşewanan em wê beşê de em bûne mêwanê Rojhelatê yanê Rojhelata Îranê bajarê Urmiyê Xanegê. Ca em şans in daweta Newyewî ye jî em dibişne na daweta Newyewî jî em ê bibine şahidê adetêt lêre yê dawetêt Urmiyê jî, Urmiya Rengîn, Rojhelatê. Ka dawetê lêre wekû berê mayne an jî ew jî hêdî hêdî gorek wexti, zamani, dewri xwe veguhorîne. Em ê wan bibine bînine pêş çayê we. Ca tabî sohbeta me ya gel mam ez bawer im tê bişte xweşiya we. Ser wextê berê, dewrê berê, zamanê berê, rastî wextê mirov guh dete rêdên spiyan, insanê emir, sabira mirov têt, bêhna mirov têt. Dîsa her bername çend kurt bî jî wextekê dîsa em çine no dewr û zamanê berê. Yanî ew televîzyon, ew qanatê nehe wê gavê em bîr dikin, em diçine no zamanê berê wextê bab bapîrê me. Çetoyê cotanê birceyê çêkeyir bircaya wê da keliyeyê çêkeyir keliyaya wê da Dotmaya gul bûyo vêr oyor tê da Dotmaya gul bûyo vêr oyor tê da. Jacob me bije 75 sal emrê te çawan çûye? Xwedê xweş çûye heta nike. Heta nike gelek xweş çûye. Em tebayî gelê xweş me rewta kiriye. Bira senal bekon hen nebû. Pêja ferq cidatî çinebû. Em mala Axseqelê xwe diçûnê dirûniştine xwe êdî hem malê me bûn da çi ferq cidayî çinebûn. Biba derengî jî em xwedê şewê lî wî raziyan. Malê me bûn, malê bîgana jî nebûn. Belî niha zemana kuşkê kêmekê ferq kiriye. Muşkilat zîndegî jî ferq kiriye. Ewan ez qebûl dikim. Elbette bo lihaza jiyanê hingî çêtir bû. Niha kuşkê alem fişarê da em hemû zanin. Ya hingî ferq dike heta niha. Zor şükür ça ew cewanê niha name de mayne ez hev xwe jî cewan im ez pî nebûme îşta. Munta zor şükür me du sê kelîma lali ba bapîrê xwe em rabibin rûniştibin hindek kelîma me bi xwe gê xwe da pirê me bi xwe kêwte mexzê xwe da şükür em baş nişta. Ha mesela zemanê qedîm lali baba bapîran kuri haşa huzê qusuyê efû ken Lali baba çi wedan ger xêzana xwe netaxwit. Belî niha maşallah zemana ferqî ye. Axa çî sibehê tê bîne bi xwe bûkekê dixwazît. Te dî îna lali baba ser sefê ji rûnişte xwe yê piçûkê jî hevî tê dana ser şoka xwe gelek kirê te. Xezal xezal oy oy hay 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 xezal hay. Canê can. Îro min ê te got mala xezala min barkê çû zozana Oy oy cefayê. Şewtî kulê dilê min pir bû xezalê Wezî van kulo dilê min heyradar e Were geşte ra bibim cem aşiq û cem hozanan Oy xezal. Gelî gundî û cînara me hûn ê nizanin. Rûkê xezala me sor bûne lo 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 ramû sanayan. Xezala me biyane ew ketî navan malê gundî û cînaran wezê nizanim ew qîza seba çiye hayê hayê nayê dayê. Em zîrek bin xwe em şê roza şê min nan dipot. Ah min de nan dipota. Çi çaxê şevê? Vallahi yekê duye xilas dibû. Tenê tenê mal da. Bo çi te şevê nan dipot? Ah şolê er hebû ev pêra nedigeşt. Piçû xilamê te hûr bûn. Pole bûn, ratib bûn. Boxçe bûn. Meşûl hebû. Peki razana te çi nebû? Ha, saetekî razan gelay bû. Lay heme Şevê nan pot. Roja sibê zû te çi dikir? Sibê zû rad me meş dikiya, me derkulan mal. Paz dihate dane, me paz didût. Paz hûs ke, me bire dane, me cadî dîna hûs ke, me cadî rêtê xist. Ca dikene malê. Me mal dişişt, veşit, di malî, ved malî. Me menca dişiştin, dane rojê ji heme çilvilî. Pozing me dişiştin, me heme şûl dike. Peki piçkê te wextê piçkê sawa hêşta piçik. Belê. Ve te ez çi li wan dikir? Lay piçik rozan he tekon ew ku piçkî nehebûn. Don bi don me dişiştin eştin bi xwe rozan. Me piçkî. Te çoba çiya mesela te piçik? Çû me çiş min xesû hebû, jintî hebû. Çû me nûko. Min nûke dû ahengê aşiq bû. Neda te orî me. Ulan her gor ki aşiq e. Ne dî ne şî ne ne şî tu dî. Hoy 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 ez çûme û davjîrî û da jûrî derame çavganê gote min rûnî beriyanê gotî tevjîne destê xwe da paw xelê min xwe rê bû şemdîne. Ez tiştekî bêjim Kurdê herêma Rojhelatê hêj nihe jî ser bingeha kurdîniyê mayne. Yanî tu kî derê bê Îranê Rojhelatê tu biçî ber derê kî ji malê tê te mêwan ke. Yanî bo mêwanan gelek gelek baş in. Mêwanan danîne ser serê xwe. Xwedê mêwan dayiyê ez lihazê rizqi te bêje mêwe eger rastî bêje şoyed bi bo bopiyan ew mêwan dayiye nekê bît. Ema mêwan dayiya hingê xoş te biyeli dike. Hingê xêr tibûn tedî mesela em digune dayika me keledûşek bi me çêke. Xwe zûd me dêmanê dêmanê do hene şoyed te ji binase. Seyid Hemîdê rehmetî Seyid Nûyedîn ji Kosoxe xwe Seyid Komile tu hon nelê ye. Çi cî te bin îyonê jî ez eksen çi molo çû goş te bin çê dikin. Vî cû hot gote doyko me hecî peydî. Gotî cû em hon molo te te me keledûşekî çêke. Doyko me jî keledûşê kurdî xoş çêke. Wallah hon nemol do doyko me jî keledûşa kurdî çêke êdî elûk te kêpten hala çit kêpten da rizqî dî te jî zêde bû. Ewne hemiyan keledûş xwe. Rizqî te her endoc ma. Got an xana kurdwayî cindî ya qedîm xoş ew bû. Ewî te heme mesem zêde bû. Keyfan zêde keledûş heta tiştê dîte. Bo mêyanan em ênen rêkan da diçin. Ew çand çûyne em jî vekan diçin. Nexê bo mêyan dayiyan lê ew çi sedilî xwe nûlin keyfan mêyanan têt mêhmannewaz in. Keyfa me bi xwe hingî têt wextê mêyan tête malê me de. Tu bor ke hinde cu mesem üç te mizgevtî de key berojî eyne heme malî xwe do mesem eksen rizqî xoş çêkîne. Mêw hez ke mesem yek du mêyano gexû bînî ew jî lî digerî mêw bete mala xwe do. Nexê lê em mêhmannewaz in keyfa mêyano têt. بس حول به خمار دوا سال بیر چوب نب میدانه بود بای چوب بو کنار دایا کنار دایا سینه به سینه می حال گردم نب می استیرک بن آسمانان هل ویلهن داودم ماتی دوبرک ویلن Te kurkê xwe hemû zewacan. بله ما هر کسی جی چوینه کاری جی ما هر دی زوجان دی نه نوی خوش ما زوجان دی اه دو نوی منه. Adetê Kurdan yê berê yê ba bapîran hêşta herêma Rojhelatê yanî Urmiyê dibe çi Selmasê derbas Tirgewer, Mirgewer, Şino, bi çi aliyê Senendeç, Mahabatê wan deran hêşta zêde zêde maye. Berê çendê em keyfxweş bûn dîsa em hatine. Rojhelatê em hatine Urmiyê, em bûne mêvanê insanên camêr, kerem ken îca em biçine nav dawetê van. Her bijî î Were bijî. Her bijî î. Hayrê gilê kelin, axarê were kelin, Hewro dosta melin, hemla xwe çekeye, Hewro yara melin, hemla xwe çekeye. Awa, dê. Be wextê tu cahil mesela wî wextê dawetê hingî wekû dawetê nehebûn dawetê mesela Nexeyr. Dawetê wekû dawetê nehebûn. Nexeyr co dawetê qedîm sê şev sê rojan her dawet dikirin. Gohan dawet dikirin, xaniyan dawet dikirin. Dawet sê roj sê şev hinde ca hewteyek kêşa. Her cemaet keyfî bû dawet dikirin, şadî dikirin. Nika du saet e ya dawetê. Du saetan ke dawetê talaran dikin xelas. Hingî saz maz çinebû, hemû laje bû. Peki karî piçekî basê daweta xwe bike, daweta te çawa? Xwedê daweta me gelek zehmet bû. Daweta me dûr xwestibû, rê çinebû, maşîn neçû gundan. Gelek zehmet bû. Xwedê bû ke mînîposteke fala hebû, çend ne çi kesê neçû. Fala gotî yan ez ê mînîpostê peqînim yan biçim. Rê çinebûn, rêya traktorê kure rê kek hebû. Fala çû axirî jî maşîn peqand, motorayê peqî. Wala înan de înan de bo me exe bû ke şev tarî înan de. Çi tişte ser de ne? Belê belê em birine sebane me sêw hotin, hingî sêw hotin, şîne belav kirin. Me sêw hotinê sêwê sol. Te hot serî de te çi? Ba nehêlan salam û nehêlan dûre destê xwe danê girtin. Te hema rastin me cit hot. Ba min me cit min girtin min got bila li ser bigî ya jî lê negirt. Zamanê bo bopîran xêr şerê tingî gen hev hat. Pêş de çiko vi gundi de dawet dikirin, tala mala çi nebûn. Em xir dibûne ege hewa germ bû hebede jî xêşer dikirin. Tîna xêşera xwe yê beyê dikirin mueddebane. Bira niha ew nemawe. Niha tê nişe tala digirin, ew hinde xercim xarcî jî li xwe den, bêşol bo xidanê talara. Baba ewa xerca tu dey talaran, ew eza tu dê 500 meyani gaz key, axa bîne exrabê xwe yê nêzû gaz ke, yê nêzûk. Hinde bi xwe xercî nedanê. Xwedayî naxwaste, xwedayî naxwaste. Pîşamay de nayê xê şera te hebît, tu dê sedesed pêş şermza jî be. Yan xwedayî naxwaste, cahil e, ya kelîmeyê kir, Şerê no dawetê de kir axdinê dawetê ha pêş kesê tot da. Niha kêmasiya me niha millet ewe ya bira çiko bi semana çî bi xwe hez ke kurê xwe dawetekî bû bike çî kiça bi semanekî ji bo dixwazî tînît axa tedî niha bab gela beke xwe têkel neket qismetê dayîk tedî ew bi semane da fişarê. Hay te dê filan tiştê bîne beyan tiştê bîne ew nedê rêz ket bikete çiya pêşiya ew bi semanê. Ew bi semanê xolibse. Eja belka te dê çinebî tê çi bikey tu mecbûr biçike sûd key selam key ku abûrê te xêşerê de neçit. Pêş de ew henebû. Pêş de hindî ku tê te bîra me tu çûn goreyê qudrata xwe te dî xişrey bû bûkê kirîn. Te dî înan huyer kirin, kesê çi axiftin jî nedikirin. Biya çawan bît yanî? Tu bît gorey rewşê baba bapîran kêmekê biçin. Kêmekê em neşêve kam bikin. Welî gorey rewşê baba bapîran divê em rêkan jî bezin nekin. Duheta me bi xwe do liya hewşo me do kên hewşe ji ku mezin e mesem hindî şûya du tolon sê tolon ji hebî. Mesem tîte biyo min cûnegoyek ser jî kên. Cûnegoyek ser jî kên êdî qemotir bû zêdetir ne. Hemû nike elî hotiye heçî kesekî binosîtin heçî ji ne ki mesem cemaet zêde hatin çûn pêş to heye şûya pêş to hatin çûn kêmtê hebûye. Nike berî cemaetê zêde gozit ken. Em mesem yê wekî oxseqel tedî got iştiboyî ez zêde goz dikin. Ema yê cohî jî dibêjin ne tibî em goz dikin. Ji nike jî eksen xebeyê oxseqelan kêm tê te gilî bûn. Xebeyê xwe dike. Ey xane û xane û xane ser dibidim meyl û mane Ey xane û xane û xane ser dibidim meyl û mane Şerê şahê neyaran li ser xanê Kurdan e Şerê şahê eceman li ser xanê Kurdan e. Haydi her bejî serşopî. Wellahî eger bi min bî ez hez kem zêde goz dikem ema pi zêde gozkênî jî nebî neka şexsen ez bi xwe bo ewladê xwe ku bikeme dawet ez dibêjim ez ê gundî te ku pismamî me xonegî do bin wan misal ez xonegî bêjim gelake ez ê ewan goz dikem zêde dewe goz nake nabêjim dosteke taniş nêzûk an şexseke wekî te pismameke nêzû zêde hatin çûn me heye. Ku were bî laqer meyû e bîtin meyû baş bizanî kê hatiye kê çûye xêrhatinî bîşte kê dema dî xanî min ji ez kê da gote hinde meyû tên mesela min her nas nedikên kê bû. Be xwe wî hindî mesela meyû hindî kêm bîtin hindî nêzûk bî te dişê mesela şerminde ji nebe xêrhatina hemiyo ji bikey. Tu bizanî çan rabû çan rûnişt bê em ê ya nehate kirin. Were kêm çête. Hey canî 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 li canî Hey canî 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 li canî Rabe herin dîlanî li canî Bikin keyf û seyranî li canî Şahê me Kurdistanî li canî Heçî canam nas neke li canî Heçî yaram nas neke li canî Pirsûrî çavî şîne li canî Pirsûrî çavî şîne li canî Hey canî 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 li canî Heçî cana min nas neke loyê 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 lo lo por sûre çavê şîne ye Heçî yara min nas neke ax li min ê porê sûre çavê şîne Heçî yara min nas neke li canî Heçî dostam nas neke li canî Pirsûrî çavê şîne li canî Pirsûrî çavê şîne li canî Hey canî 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 ax li canî Hey canî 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 li canî Hey canî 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 li canî Bikin keyf û seyranî li canî Şahê me Kurdistanî li canî.